Birêz Gabriel Mûşê, berpirsê Komeleya Aşûrî Demokrat ji Qamişloyê li gel me ye. Kak Gabriel dema baş, hûn weke Aşûrî çawa vê desthilata nû dinêrin, bi taybetî ew kiryarên ku gavên ku havîtiye heta niha? Dem baş, silav û rêz. Ez dixwazim serrast bikim, ez berpirsê Rêxistina Sûrî ya Demokratî, ew jî partiyeke siyasî ye, temenê wê yê dirêj di opozisyona Sûriyê de heye û nûnertiya wê jî di hemû çarçoveyên opozisyonê de hebû. Piştre jî di vê platforma ku bûye ez wê êrîşa ku li ahengên Akîto li Duhokê hat kirin ez protesto dikim û ew jî lêdaneke li seqamgîrî û aramiyê û lêdaneke li pêkvejiyana ku li Herêma Kurdistana Iraqê heye. Derbarê nûnertiya pêkhateyan li navxweya Sûriyê li hikûmeta demkî ya Sûriyê em weke pêkhateyên neteweyî nûnertiya me di vê hikûmetê de nebû. Her wiha şêwirmendî jî li gel me nehate kirin weke hemû aliyên siyasî ku şêwirmendî li gel wan nehate kirin û hemû pêkhateyên ku hene her wiha nûnertiya wan hemûyan di vê hikûmetê de nehate kirin. Tenê hinek kesayetiyên teknokrat ku ji van pêkhateyan ji vê neteweyê yan a din di nav vê pêkhateyê de ji di nav vê hikûmetê de ji bo ku ji Rojava re bibêje ku vayê ev hemarengî di hikûmetê de heye lê di rastiyê de ev beşbeşiya ku heye wek ho tê behskirin û Tenê behra herî gelek ji aliyekî tenê re bû ji heştê Adarê ve ji dema ketina rejîma Esed ve. Bo çi ev gel ew hemû nerazîbûnên pêkhateyan li Sûriyê, welatên Rojava, Amerîka, welatên navçê ku wan Ehmed Şer hanî ser hukim bêdeng in? Belê hin caran ev dewlet pêşwaziyê li wan dikin ji ber ku ew dixwazin seqamgîrî li welatan çêbibe ji bo berjewendiyên wan lê em dibêjin seqamgîrî ya ku piştî 14 salan ji krîza ku em tê re derbas bûn pêwîstiya wê heye bi nûavakirina navxweyî û ev jî bi riya berçavgirtina hemerengiyê û pirrengiya ku ji hemû pêkhateyan pêk tê, bi taybetî di vê navçeyê de ku gelek kar pêwîst e ji bo ku em bikaribin wan pirsgirêk û kêşeyên ku hene ku ji paşmayên rejîma çûyî man û pêwîstî bi cîgirbûna siyasî jî heye ji bo proseya veguhestinê û welat bigihê ber bi aştî û aramiyê û cîgirbûn û seqamgîriyê û yekîtiya welat. Tiştê ku dibe bi rastî xwestekên navxwe ya Sûriyê pêk nayne ji ber ku xwestek û daxwazên Sûriyê li girêdayî ne gelek dewletên din pêwendiya wan bi pirsa Sûriyê heye. Beşdarbûna pêkhateyan û aliyên siyasî tiştekî gelekî pêwîst e di vê qonaxê de ku ji bo ku welat ji qonaxa niha ya krîzê derkeve. Golî li gorî ew kiryarên ku heta niha hikûmeta demkî encam daye, hûn çavrê dikin ku ev hikûmet li dahatiyê de bikaribe seqamgiriyê vegerîne, pirrengiya Sûriyê di hikûmetê de biparêze? Em hêvî dikin ev tişt pêk bê lê em dibînin ku rewş ber bi zehmetbûnê ve diçe û pêwîst e ku biryarên wêrek bêne dan û gelek pirsên ku di vê qonaxê de hatine kirin di destpêka wê de ragihandina destûrî bi awayekî ku rewş ber bi awayeke hemerengî ya Olî, neteweyî û zimanî û beşdariya hemû aliyên neteweyî û siyasî û hemerengiyeke siyasî li welat bê kirin bi awayekî ku welat têkeve veguhestinekê de ji dewletekê necîgir ber bi dewleteke cîgir û seqamgîr. Biryarên wêrek werine dayîn. Ev biryarên wêrek. Ji aliyê kê ve hûn hêvî dikin bê dayîn? Ji aliyê hikûmeta şer ve yan pêkhateyên Sûriyê ve? Helbet ji aliyê hikûmeta şer ve û bi hevterîpî kiryarên ku ji aliyê hemû hêzên siyasî niştimanî yên Sûrî û hemû derbirînên siyasî ku nûnertiya pêkhateyên neteweyî Kurd, Aşûrî, Siryan û Tirkmen û Ereb Erebên demokrat ji wan ku red dikin ku dewleteke olî rabe yan jî dewletek li ser rengekî tenê ava bibe û monopolî di desthilatê divê kirin li dijî wê bin êdî bi yek rengî bi yek bîr û baweriyê bi nabe. Dema hemû pêkhateyên Sûriyeyê ji van gavên ku hatiye avîtin nerazî ne lê hevdem li gel wê yekê grûbên van pêkhateyan jî grûbên wan serbazî jî tevlî Hêza niştimanî ya hikûmeta nû dibin. Ev çawa hûn vê yekê çawa dinirxînin? Çawa çêdibe hem nerazî ne hem jî ji aliyê serbazî ve xwe tevlî dikin? Di praktîkê de li kongreya serkeftinê yan jî di dema ragihandinê de di 29ê Çileyê de li ev ji awayê bîrdozî ve lê hemû grûpên çekdar û milîsên ku hene ketin çarçoveya artêşê danûstandin hene lê hêj çek bi awayekî berfireh belav in û di grûpên çekdar dûr ji fermandariyeke rasteqîne ya artêşê kar dikin û liv û tevgerê dikin. Û nikare kontrola wan grûpa jî bike. Gelek spas dikim bo birêz Gabriel Mûşe Koryê berpirsê Partiyeke Demokrat ji Qamişloyê Aşûriyan gel me bû spas dikim.